Armanca êrişên Amerîka û Îsraîl yê ser Îranê ne tenê rûxandina rejma Ayetullah an rejma Îranê ye. Çi qas misilmanên Rojhilata Navîn heye, çi sunnî be çi şîî be, kesê ku serê xwe li ber nîrê koletiya Amerîka û Îsraîl netewîne armanca vî şerê hanîne hedefa tê hedefa vî şerê hanîne. Ji ber ku Serokwezîrê Îsraîl hefta berê vekirî got ne ku veşart, got, Em bi Hindistan û hevalbendê xwe re em hevpeymaneka nû li hember musulmanê sunnî, li hember musulmanê şîî em çêdikin, ava dikin, em şerê wan dikin. Ev gotina a Serokwezîrê Îsraîl Binyamîn Netanyahu ye. Ji ber vî ya dewletên ereba Çiqas hûn bibê vana misilman jî, xelkê wê misilman bi jî, dewletê ereba, îqtidarê wan, desthilatdariya wan tev di koletî û em bibê ebdîtiya Îsraîl û Amerîka qebûl kiriye. Îsraîl û Amerîka 70,000 Filistînî kuşt, jin û zarê wan kuşt, giş birçe em bê perîşan kirin. Dewletê ereba yek gulekî neavêtin. Lê gava Amerîka û Îsraîlê ji van welatan re ji Kuweytê, Siûdî, ji Qaterê, ji Behrênê, nizam ji Umanê êrişê Îranê dike, Îran li van welatan li baregehê eskerî li merkezê eskerî Amerîka dixe, ev van welatana giş bi hev re êrişê em bivêjin patriyotê xwe an jî Amerîka dayê wana bi kar tîne ku fuzê Îranê ku di roketê Îranê tê li wir dikeve li hewa diteqîne. Ji ber wî dewletê misilmanan herçî ê sunnî tev koletiya Îsraîl qebûl kirî, em bi vê laçika xêliya em vê bênamûsiyê girtî serê xwe, ê ku resmî bi pere û mal û milkê xwe alî Îsraîl û Amerîka dike, ev evê dinê heşa hizûra we fisekiya dikin, ew jî bêdeng in, ew jî di eslê xwe de xizmeta herî mezin ji Îsraîl re dikin. Ji ber viya ev şerê hanê şerê dîn e. Sala 2003 ya gava şerê heftê Oktoberê dest pê kir min vîdeo çêkir. Îsraîl şerê dîn dike, mêrik êdî vekirî divêje. Şerê misilmana dike, tenê li hember wan Îran mayî. Îranê jî birixîne li kîjan welatê dest bavê jina kîjan misilmanê, kîjan misilmanê li ku bigire bikuje, mîna Lubnan û Filistînê dikare bike. De Remezan e û xêr û xweşiya Remezanê, bereketa Remezanê Xwedê Teala alî mezlûma bike, zalima qehr û perîşan bike.